Li Tirkiyê dadgehan biryara girtina jimareka sazî û dezgehên ragihandina Kurdî dan. Yek ji wana rojnameya Rojeva Mîdya ya ku şûna Azadiya yan rojnameya Azadiya Welat girtî. Egerê girtina wan çiya û karvedana giştî ji biryarên dadgehê re ji bo girtina rojnaman çiya? Rastewxa bi Skypê ji Amed Diyarbekirê peyamnêra Dengê Amerîka Xecan Farqîn bi me re ye. Xecê em çi ji girtina van dezgehên ragihandinê dizanin? Belê ez xwezim piçekî serrast bijim ji ber ku ne bi biryara dadgehê bi biryara di hikmê qanûnê de yanî ev jî lijneyeke komîsyonekê ji aliyê hikûmetê hatiye avakirin ku piştî rewşa awarte bi biryarê wan gelek em dikarin bêjin kesan ji kar avêtin bi sedan sazî û dezgeh hatin girtin û ev ê ku îro hatin girtin jî ajansa Dîcleyê bû Dîcle Haber Ajansı û hawêdinê Jînha wekî ku te jî destnîşan kir Azadiya Welat bû Ku bi navê Rojava Medyê dihat ke yanî çapkirin û weşandan. Lê mixabin bi hiceta ku dibêjin li dijî yanî polîtîkaya netewî a ewlehiyê a Tirkiyeyê kar dikin û ez bêjim wekî ku yanî bangewaziya rêxistine rêxistina terorê dikin bi vê hicetê yanî wekî ku weşangeriya terorîsta dikin bi vê hicetê hat girtin. Helbet îro derbarê vê yekê de li Amedê daxuyanî çapemeniyê jî hat lidarxistin. Ji galî alî sendikayan ve ev hat şermezarkirin. Wekî ku hûn jî dizanin ji 160 û zêde 63 hev rojnamevan ana girtîne ku tevî em bêjin yanî medyakarên medyaya kurdî 178 hev rojname girtîne. Lê bi van girtinan ne tenê girtin, dest dan ser malê van rojnameyan jî. Spas. Spas. Xecîcan Farqîn ji Amedê digel me bû.